یار هات جوینا من بشەف یار هات جوینا من بشەv شەڤنەم لە نەسرینان ڕژی چیچەک وەشاندن وێ بدەv سنبل ji şerma rahejî nêrgiz bi beybunan kenîn sorgul ji lêvan pişkivîn çol tev li ber pêbû bihar her der ji bînê ma tijî doza ciwanê cane lê cama lebaleb daye min ma kî ji lêvên erxewan cama şerabê namijî cama şeraba lalûdir min lêv bi ser lêvan de bir sêsed qedeh min jê vexwar tîna dilê min nakujî dilxweş dibûn rûgeş dibûn bêhiş dibûn serxweş dibûn bêjîn û vîn û leş dibûn ê yar bi dest ket kame jî piştîgiham ava heyat bi hişxwe hatin tev lebat mêtin ji dev qend û nebat bihişte ey şev her bijî pişko jê vê jînê emin beybûnê çêbûnê emin dilsojê vê çûnê emin lê hêjî candar napijî boçî dibin perda şevê bigihê me vê şêrîn devê wê jî wekî min ev divê dak û bi şadî xweş bijî